سلاوتان لێبێ لە هەفپێوینی کتابەتە لەگەڵ جەنەڕاڵ مەزلوم عەبدی فەرماندەی گشتی هێزەکانی سووریای دیموکرات دەمێ هەفپێوینە ئەنجام بدەم. زۆر خۆشحاڵم لە منشنە بەشدارە لە کۆنفرانسی ئاسایشی منشن چەند کۆبوونێکی گرنگی هەبوو. بەڕێز مەزلوم عەبدی زۆر سپاس بۆ ئەم چاوپێکەوتنە. بەڕێزتان ئەمڕۆ چەند کۆبوونێکی گرنگتان هەبوو لەگەڵ وەزیر دەرەوەی ئەمریکا کۆبوونەوە. باسی چیتان کرد ئەو چی و سەبارەت بە ڕۆژئاوای کوردستان و بە هەسەدە؟ راستە جیبنێکی گرنگ بوو مهم بوو. به گشتی لەسەر مجارên yani şerê dijî îrhab û mijarên berek û bihurtîne wana jî spasî ji wana vekir û ji bo em çawa gurvaz bû vê dewam bikin me sebê qise kir. Meselê pêkanîna bicihkirina îtîfaqa a yekî a bîst û nehê mehê yekê çûn pêk werin me ser wana qise serwata çêkirin. Herî mihim çûn mafê Kurd herî distûrî werin girtin, xusiyetê Kurdî were parastin. Dîsa ev pêkanînê vê îtîfaqê çûn demanakî navdewletî taybet jî Amerîka ji bo nava hebe serva mijarana me nêrînê xwanî ziman û cenabê Wezîrê Derve Amerîkî jî wî jî got ku eva ji ewlewiyetên Serok Trump'in ku dişopîne ser sekine çûn ku Sûriye istiqrar çêbe ev îtîfaqî pêk were û entegrasyon bi naber Hêzê Sûriya Demokratîk Dewleta Sûriye bi şêwazekî guncav pêk were ew jî ser sekine û bi giştî ez karim bêjim kobûnayekî encamê xwe erînî bû. باشە ڕۆژاوای کوردستان ئۆتۆنۆمی دەبێت یاخود لا مەرکەزی دەبێت؟ نا بگشتی ئەوە نام سەر خوسیەتی منتیقی کوردی دەسەکەنن دێتفاقی بستنەهی مەهی یەکێدا ئەو هەیە هاتی زمان هەرێمێن کوردی دالی ئیداری داژی هەلی لەشکری داژی حتا هەلی ئەمنی داژی دەبێ بخوا خەبرێڤ ببن و هەلبەتەن مافی گەلێ کورد خوسیەتی کوردی چەندە کوردی ئەوە جی پێویستە دستورە سووریدا وەرم بجێهکردن و لەسەر vê em dikarin bêjin pêşketin hene. باشە دانوستاندنەکان لەگەڵ شام هاوبەش دەبن بە شانتی هاوبەش دەبێت؟ Birastî hêro cara yekem çêk wisa hate kirin yani Wezîrê Derve ya hikûmeta Sûriyê jî hebû û em jî hebûn û ji rêveberiya xwe ser yani hevalê îlham jî hebû pêk ve me cîvînekî wekî ser navê wefdekî Sûrî bi giştî Wezîrê Derve Amerîka re çêbû ez barkim ev jî tiştekî erînî ye. باشە هاتنی بەڕێستان بۆ منشن هاوکاریەکانی نێچوان بەرزانی بۆ هاتنتان بۆ منشن و بەشداریتان لە کۆنفرانسی ئاسایشی منشن و کۆبوونەوەتان لەگەڵ بەرپرسانی جیهان چەندێ گرنگ بوو؟ Belê yani hikûmeta herêmê bi taybetî yani serokê herêmê Kek Nêçîrvan alîkarîkî xwe zor hebû ez wî spas dikim û ez bar dikim ev hevtînê ku vir têne çêkirin hatine me vê derkê ev jî yani destpêkê merhelekî nû heye ji bo Rojavayê Kurdistan. باشە من دەمەوێت بزانم ئایا هەسەدە چۆن دەبێتە بەشێک لە سوپای عەربی سووریا؟ Bi şeklî hinek kutlet tevlî dibe şeklî lîwa tevlî dibe ew her herêmekî Kurdî lîwayê xwe hebe dêrîk e Qamşilî ye Kobanî ye Hesekê ye ew şeklî lîwa tevlî be sazên qesedê jî sazên leşkerî ew jî bin beşekî sazên artêşa Sûrî. جەنەڕاڵ مەزلوم عەبدی ئەمەوێ پرسیارێکت ئاراسته بکەم ئەمریکا چی بەڵێنێکی ئەمڕۆدا بە ئێوە هیچ وعدێکی گەرەنتیکی دا بە ئێوە؟ Yani bi giştî gotin em multezim bin di mijarê pêkanînê vê îtîfaqê da ku me ji wana demanat xwast me got ailetekî damin hebe ji bo ku îtîfaqê pêk were gerek were şopandin ew ne jî got eva ji ewlewiyetên Serok Trump e û em jî li bendê ne ku em bawer dikin ku wê Serok Trump sozê xwe pêk bîne. دوایین پرسیام لە بەڕێستان ئەوەیە دوایین پرسیام ئەوەیە ڕۆڵی سەرۆکی هەرێمی کوردستان نێچیروان بەرزانی بە تەواوەتی بۆ دانوستاندنەکان بۆ نێوەندگیری لەگەڵ حکوومەتی سووریا چەندێ گرنگ بۆ هاتنتان بۆ منشن چەندێ گرنگ؟ Yani bi giştî rêveberiya a herêma Kurdistanê û yani bi giştî jî rolekî xwe wisa gewre hebûn diva demên dawê da bi taybet jî serokê herêmê Kek Nêçîrvan him diva pêvajoya şerê dawê da ji bo şerwere rawestandin disa têkiliyê xwe ê diplomasî digelek yanlarên da ew bû rolekî zor erênî lîst ve helbetên em yani hewldanê wî spas dikin. کۆبوونەی دیکەتان هەیە؟ Erê gelek hene em nazdarim kobûnekî dîtir. بەڕێز جەنەڕاڵ مەزلوم عەبدی زۆر سپاس کە لەگەڵماندا بوو سپاس کە بۆ ڕوودا قسەوت کرد لە منشنەوە زۆر سپاس بۆ بەڕێستان.